بریا چند روزان برای کی و سه خوشکان کو تمنوان زدتر بوج 40 سالی دهندر و آواهی دا سیانور و خورن و داویل جیانا خوانین به وی کی رژی مجرا خو کشتنان جارکدن الروجا و ترکیه وگری و بجیجی بو جبرکو رژه کسن کو سالانه خلنا و ترکیه دکوجن گیشت قوناغه که مترسیدار Cüneyt Oya Yaşar û Kamuran li Fatiha Stenbolê dijiyan û her çar jî bêkar bûn. Nameyek li dixwahistin ku wan bi Suyanûrê xwe kuştine. Pişt re jî eşkere bû ku bi dehan dozên hacizê bo wan berdewam in. Karebaya malê hatibûye birîn û li dikana binê malê jî deynekî zêde hebûye. Piştî vê bûyerê bi çend rojan vê carê li Antalya, Bav, Geç, Kur û dayika wan bi heman şêweyê mirî hatin dîtin. Wan jî Siyanûr vexwaribûn û nameyek hiştibûn. Selîm Şimşek dibêje êdî tiştekî ku me karibûya bikiriba tunebû. Bu şehirdeki yaşam da insanlara... Jiyana li bajaran xelkê diwastîne. Trafîk, pirsgirêka debarê û bêtehemûlî û hêrs kêşeyên sereke ne. Bi taybetî pirsgirêka aborî dike ku rewşa me ya giyanî têk biçe. Mixabin niha li Tirkiye ji du kesan kesek kêf ji jiyanê nagire. Depresyoneke civakî ya rasterast ye. Ne tenê Tirkiye, cîhan jî wisa ye. Divê rayedarên siyasî guhê xwe bidin vê pirsgirêka civakî. Kes tehemûla kesî nake. Ne aramiyeke civakî û haleke têkçûyî li Hûlê ye û divê tiştek vêkirin. Li Tirkiye êdî rojek nîne ku bêyî xwekuştin û kuştin derbas bibe. Li gorî amarên Tuyîkê rojane 8 kes bi rêbazên cihê xwe dikujin. Dîsa li gorî lêkolînên vê saziyê debarnekirin, nexweşî û çend sedemên din dikin ku xelk xwe bikuje. Li gorî pisporan jî di nava civakê da ji ber mercên aborî, nemayîna hêviyan, zimanê cihêkar ê di nava siyaset û rêveberiya welêt da û sorbûna civakê li hemberî hev sedemên vê tabloyê ne. Bi qasî ku ez dibînim rewş xweşbîn nîne. Em li vir guhdariya beşeke girînkiya civakê dikin. Rêjeya sûçdariyê zêde ye. Xelk ji hev bawer nake û aram nînin. Herkes amade ye ji bo her tewanê. Girtîgeh tijî ne. İnsan weke mayînekê digerin û bextewar nînin. Gelek faktor bi hev re diçin. Ew jî xelkê li hev sor dike. Mirov nizanin li benda çi ne. Tu dibê qey civak li benda rizgarkerekî ye. Rewşeke me ya depresîv û bihêrs heye. Her tişt tevlîhev bûye. Li gor daneyên Tuyîkê di sala 2018 da 3161 kesan xwe kuştine. Herwa Tirkiye di nava wan sed welatan de ye ku xwekuştin herî zêde lê diqewimin. Tenê piştî ragihandina rewşa awarte vir ve 46 kesin ku ji kar hatibûn avêtin dawî li jiyana xwe anîne. Xwekuştin herî zêde li Stenbol, Ankara, İzmir û Konyayê diqewime. Tablo her ku diçe reş dibe. Li aliyê din li cîhanê jî salane 800,000 kes xwe dikuje. Trenda xwekuştinê weke tevahiya cîhanê li Tirkiye jî her bilind dibe. Rawinstêk, Rodaw, Stenbol.